Silav û hello temaşevanên hêja ez Rewşenbîr Zana. Vê hefteyê dîsa bi henek û nûçeyên wek fûzeyên Kim Jong em li hemberî we ne. Wallah em dikin ku bifirin. Lê helbet ev jî henekek bû. Naxwe em jî wekî apê Aram Tîgran difikirin ku derfet hebe top û tifingên li hemû cîhanê bikin saz, gîtar, darbûqe û wek dîlankê teq û req jê bînin. Flaş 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 lîstika şanoyê ya bi kurdî hat qedexekirin. Lîstika teatra jiyana nû ya bi navê Bêrû ku ji aliyê nivîskarê îtalyan Dario Fo ve hatiye nivîsandin, li Stenbolê ji aliyê hin lîstikvanên siyasetê ve hat qedexekirin. Hûn jî zanin ev lîstikvanên siyasetê di demên zor de şano hemû girtî bin jî lîstikên xwe li dijî zimanê kurdî dilîzin. Ya hûn çi dixwazin ji hunera me, ji zimanê me û ji me? Hûn çi dixwazin? Ê wallah em ê li her derî bilîzin. Hema hûn qedexe kin, em ê li kolana bilîzin, em ê li ser dika bilîzin, li ser xaniya bilîzin, em ê li bin xaniya bilîzin û em ê li nav xaniya bilîzin. Na na em li nav xaniya nalîzin, dayikê me dixeydin. Begê Prezecî îdia dike û dibêje ez her tiştî dizanim. Ê wallah hûn tiştkî nizanin. Hûn nizanin abê. Bek bi derew û lotikên xwe di hemû civatan de tê naskirin. Ez bawer im mirovên halo li der dora we jî hene, ji ber ku kesekî weke van viroker û qurre tun in. Yaw tiştekî naecibînin, her tiştî rexne dikin. Hema dema ku bi kelecan tu behsa muzîkekî dikî, tu behsa fîlmekî dikî, oho bek merdê xwe dike û dibêje Wallah ez van neecibînim. Yaw ma ev jî filîm in yaw. Yaw ma ev jî muzîk in. Tu dibêjê Picasso? Yaw dibê ma Picasso jî zanê wêneya çêkî. Tu dibê Van Gogh dibê ji xwe behsa wî neke. Tu dibê Tarkovsky dibê ma Tarkovsky jî zanê filîma çêkî. Tu dibêjê mast dibêjê mastê herî baş ê pezayê. Yaw lanet were xeber û civatayekî di Qirka yekî de dihêlê. Dike ku yek mecbûr bimêne bêje erê wallah her tiştî tu zanê. Yaw tu zanê yaw. Em ne filîma zanin, em ne muzîkê em tiştekî jî fam nakin. De bera bê hemû bên cîhanê. Baş e yabo her tiştî win zanin. Belê temaşevanên hêja, bi hatina payîzê bi hezaran kesên ku ji havînê hez dikin, ji ber ku havîn qediya gelek xemgîn bûn. Hêstirên çavên wan bi baranên payîzê re Herikîn û li ber deriyê wan lehî û mehî çêbûn. Apê Ebedîn ku havîna xwe li ser text derbas dikiriye, hema ji bo qedehek av jî qet qûna xwe ranekiriye û neçûye xwarê ji xwe re avek neaniye. Dikin nakin hatina payîzê qebûl nake. Dibe wellehê dinya xweş e. Hê ba nevegeriyaye. Malbata wî dibê yaw ma tu narabê, tu nayê xwarê. Ebedîno dibê ebeden ez ranabim. Dinêrin ku Ebedînius wek benîştekî qûna xwe bi textê ve zeliqandiye, bi spatulayê wî ji ser text terikandin, qûna wî pêşî cemidandin û hişk bû piştre xeritandin. Gelî cemaet, weke hûn jî zanin Ko demê halo yek tê ba hevdî gerek mirov hin behsa mesela kê. Go rojê ez Go rojekî eshabek diçê ba Cibrîl elîselam Radî Allahu şûrê Xwedê Hezretî Elî tê balê. Dibê ya Resûlê Xwedê. Diyaw ev çi derhenêr e derhênîr û ev çi derhêner e li serê me bûye bela ya bûye bela û maye. Yaw ji xwe hingî panîke dike yanî panîkbûna wî dike ku em biteqin. Hema dibê win li ku man, ka we çi kir, ka kamera we anî, ka ronahî, ka ronî. Ya weke alarmekê ji xwe serê wî sor e li dora me digerê. Û me dixê stresê. Meys, meys dikenê a, dikenê, dikenê. Em sê saeta bernamê dikişênin hingî jî were biken. Em sê saeta bernamê dikişênin carna tam em xwe em kar dikin em ê diçine malê pê re pê re dibê wî kamera qeyd nekiriye. Yaw dilê me tê heta ber devê me dibê Na na ez ê helb ez ê montaj ya te nekişandiye tê çi montajê helb kî ser soro. Îskenderê mezin hat gundê Girikê Boto. Ê ku qral e a, ne porsiyonek û nîv e. Wellehî belkî sê porsiyon be jî wilo qral e. Girkê Boto çê ya û gundê Japonya ya? Ê kurê ya? Hoh Girkê Boto. Got ev gundê Girkê Boto ye. Girêka ku Boto girêdayî ye bînin ez ê ji hev vekim. Yaw Îskender, yaw bi Xwedê tu ne mezin î, ka ev çi espirî ye? Belê temaşevan hêja, wek hûn jî pê hisiyane, navên hin gunda gelek ecêb in. Mêrga Wehşê, Girkê Boto, Girbereşk, Meymûniyê, Sora, Tanzê, Seebê, Dêganê. Yaw kî va nava li va gunda dikê? Gelo wextê navekî ji bo gundekî difikirin, çawa biryar didin? Mesela disekinin, disekinin, disekinin û ji careke ve dibêjin ji vir û ha de navê vî gundî Dêganê ye. Yaw ma qey yekî bi aqil li dora we tune bû li gundê we? Hê? Ma kesek ji we re negot ev çi nav e? Ka Dêganê çi ye? Hedê kesekî bi aqil tune bû, ma femînîstek jî li gundê we tune. Hê? Go ji we re bigota ev çi navê Dêganê ye? Em qet qebûl nakin. Belê temaşevanên hêja win jî navê gundê ecêb ji me re bişînin û bibin abone, eybe ji we re yaw, bibin abone me bikin dê hezar, şîroveya bikin, peyama ji me re bişînin, li ser Instagramê min taqîb bikin, eybe ji we re yaw. Belê temaşevanên hêja bernameya vê heftiyê jî qediya. Ez rewşenbîr zana ku ne vir bê rast e.